Navê gundê me Darîn ser jêrî ye. Em bo têne birakê. Em hane heriya xwe dişon. Em ê bibin Xwedê hezker, kene lihêr, kene dûşe ji bo kurê xwe, bo kiça xwe, ji bo bûka xwe. Me tibit hind bêdeyer nebit. Zehmeta zarokê me ye. Ez bo birakê xwe bêjim me gelek îza kêşaye. Zarokê me jî şev roj palê vipazine, ev heriye hinde bêqîmet bûye. Sebebê çi? Ma wek kêlûka kulindrê jî nîne. Ma wek kêlûka bacanê nîne zehmeta me. Bo çi hinde bêdeyer bûye? Kêlwa wê bêjne me milyonekê, ma milyoney hejaye çi kî pê xeber didet? Em hane ber vê avê, em ji bo wê çendê hiriya xwe dişon, belkî Rebbê alemê biçe rûmetê dete heywankê me bi keda me xebata me jî. Berê jî me dişuşt, berê me şe dikir, me dikire tevn bi xwe, me dikire berek, gelek jin dîbî rîmeta wê berê hebî. Me idarê xwe wê dikir. Me dida ji biharê bi xwe tişt tînandin heta ke vi demê salê ew ê me tişt ji dikanan tînandin hatin hiriya me bedel deynê me ve bi xwe tibirin. Van salan wiha bê rîmet bûye. Van salan bê qedir bûye. Berê gelek deyerlî bî hiriya me jî. Me li bey bi xweş malxwe malê xev dikir tînan ji bona gora xwe, ji bona xurşka xwe, ji bona parzûnê pişta xwe. Me li bey xev dikir tînan. Ma wiha hebî. Berê gelek qîmetlî bî. Xwedê îşê gund piçkê zehmet e. Îşê gund zehmet e. Pare pê ve nayêt. Hema heta êvarê bîne palê vipazi hirîka vipazi dibend sojin. Çimkî bêqîmet bûye.